قیر و هەوار ئەو کەسێ دڵکەتیە بەندێ گوه دیدی زارێ دمن گرتیە داو و کەمەندێ زانی گوفتارێ دمن ئێ ئەڤینداری نەدیبی نابی هەڤکاری دمن ئێ نەدیبی ئەو چ زانی قیر و هەوارێ دمن ئاگرێ دل کردنە دۆژەه ڕۆژ و ئێوارێ دمن دل ji mizgeft û keniştê girtiye çi bikim nimêj ev evîna min di dil de janeke dûr û dirêj ez ji ber jana evînê mame sergerdan û gêj mal û can berdane carek lê ne îro hêj mêj da bizanî werbixwîne rast û guftarê dimin dostê sade min nedîne ez bi kê bawer bikim ev cihan pêk vene dost e ez bi kê re şer bikim ez dil û cerg û hinavan perçe perçe ker bikim agirê dil dôjehe ez nikarim derbikim lê kîyê guhtî li qîr û nal û zar zarê dimin şoxeya min dil bi dest e kê diye wek wê ciwan ez xulamê herdû sêvan herdû lêvên erxewan min di benda wê de hiştin bûye çil sal cerg û can bê ku carek ez bibênim ev çi rewş e sed eman kî dikarî hilgirîvî bar û ser barê dimin ger spîdê derkevî carek ji nêv birca belek xweş bi serdê mande berdî herdû biskê reşxelek kengî wê carek li nik min rûnî ey çerxa felek leşkerê xem ez di ber ve rakişênim lek bilek da bi saya sîme çîmê guhtî qarqarê dimin